بەهەلکەفتا نەهەمین ساڵبەگەرە دامەزراندنە ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی خۆجهیە باژارێ عامودێ سمینارە کلدار خست. سمینارە گۆژلایێ محەممەد اسماعیل ئەندامێ سەرۆکاتیە ئەنجومەنێ هاتبوو برێڤەبرن و بئامادەبوونا جەماوەرێکی بەرفرەهژ کەسایەتیەن سیاسی و جواکی و ڕەوشەنبیری ێن باژارێ عامودێ. di semînarê de mamoste Mihemed Ismaîl bi awayekî berfireh li ser rola Encûmena Niştîmanî Kurdî axivî şêwazê bejdarbûna Encûmena Niştîmanî Kurdî gelkî muhim e hîna ew rêkeftin ser çênebiya danûstandin jî ser dibe. Warê dîtir warê leşkerî me hinek axaftin ser berê me û Kak Mezlûm kiriye lê heta niha em negihane wî beşî münaqeşe bikin em hên hîviya me ewa em karibin rêkeftineke ceddî bi rêkeftineke temam bi bihemî xalê xwe ve û miletê me di rehetîkî û aramîkî bikevin vê devera hedat vê mantîqê. هەروەها سەرۆکێ ئەنجومەنا خۆجیهی یا باژارێ عامودێ دا دیارکردن و ئەف سمینارên cemawerî giringin da ku millet zanibê bêçe û guftûgoyên di nava aliyên Kurdî de dibin. Serê milletê me de wekî bêje digerin. Me xwest em vê semînara hanê bigihînin milletê xwe nuqatên gelek hebûn di vê semînarê de bigihînin milletê xwe û milletê me nas bike bê di kîjan qonaxê de û di kîjan qonaxê re derbas dibin. Ji ber li ser rêkhandinê gelek tiştên gotin me xwest em jê zelal bikin û tişkî wilo bi zelalî û bi rastî bikeyî. Gerek baş bû xweş bû me gelek stûdîjê kirin me gelek fêdejê kirin ne kesî lê me hebûn me jê kirin me jê fêde kirin em dixwazin semînarê wilo pir bibin dê civakê wilo dê yanî hem millet jê fêm dikin û em jî jê îstîfade dikin. Ji ber ku qonaxa ku devera me tê ve derbas dibe qonaxeke pir zehmet û hestiyar e. Ji ber vî awayî millet guhê xwe dide her gotinekê ku ji devê siyasetmedarekî derdikeve ta ku zanibe çarenûsa wî ber bi kû ve diçe. û ev yek giringiyeke taybet dide semînarên ku di vê qonaxê de li dar dikevin. Sebrî Fexrî, Amûdê.